Birêz Mucahîd Kara yek ji berpirs berpirs û karmendê Komeleya Çand û Xweristê ya Goyanê ye ji bajarê Çanakkale yê Tirkiyê niha li gel me ye çûye wê derê. Kekê Mucahîd dem baş tu bi xêr hatî Rûdawê. Ez dixwazim destpêkê tu ji me re hinekî behsa vê pirsgirêkê bikî. Ava mijîn û hilalê eger biçe Şirnexê wê kêm bibe gelo yanî têra we û têra Şirnexê jî nake ew av? Belê. Berî her tiştî silavên xwe ji bo Rûdawê destşînim. Rast e 2006ê ev pêvajo dest pê kir û 2008ê îhale hate temamkirin û ji ava mijînê, robarê mijînê di sed û saniyê de 150 lître ji bo Şirnexê hate veqetandin. Li gor amarên wê demê ev ava ku çûyî têra yanî sê qat têra nifûsa Şirnexê dike. Belê ji ber ku karanîna avê awayeke tasarrufî nayê tinekirin û gelekî di belavkirina wê de jî problem derdikeve, ev av piştî hişkesahiyê û av jî li herêmê nema, sala borî 140 lître derbas dibû, dawiya salê jî gihîştiye 50 lître, di saniyê de 50 lître derbas dibe. Hasilê ev ava ku dixwestin bibin 250 lîtreyan ji Çavkaniya avê, çavkaniya ava mijînê yanî daketiye 50 lître. Yanî ji 150 lître ku îhalê de dihate behskirin daketiye 50 lître. Ew 55 lîtreyê ku dibin jî çavkaniya avê komple yanî bi tevahî tête girtin û ew ava ku ji kevî derdikeve yanî ji wê kunê derdikeve kuneke ber Çiyayê Kela Memê. Ji wê derê derbasî boriyan tête kirin û dibine Şirnexê. Hasilê avek ji mijîn xwe xwe re yanî 5% jî nahêlin. Hemû dibine Şirnexê. Niha jî îhaleyeke nû tête çêkirin. Avek di bin mijîn de heye tête hilalê. Ew av jî dixwazin 250 lître li gor amarên ku niha îhalê de derbas dibe EKP de 250 lître dinê jî bibin. Rewş ev e niha. Belê ev av ava mijînê têra çend gunda dike niha çend gund li ser vê avê ne? Belê. Yanî esas gundê mijîn û gundê hilalê kevin yanî yek jê nêzîkî dema ku 94 hatiye valakirin nêzîkî 800 900 mal bû ya dinê jî nêzîkî 200 250 mal bûn. Hasilê 1000 malan zêdetir li ser vê avê dabara xwe dikirin. Yanî jiyana wan li vê derê bû. Belê piştî ku 94ê ev gund hatine valakirin hinek hatine Çemê Şêxanê dîsa şarederiyeke li vê derê heye yanî bajaroke li vê derê. Ev her du gund dabara xwe pê dikirin. Belê ev salên dawiyê de taybetî par hişkesayeke geleke zêde li wê derê hebû. Li gor senaryoyên meteorolojiyê jî ev hişkesay yanî pêşiya me 30 salan de ev senaryo wê berdewam bibin. Yanî kêmtir dibe ku kêmtir bibe zêdetir nabe. Hasilê ev ava ku heyî heger 250 lître dinê biçe û qasî ku me par dîtî wê zehmetiyeke gelekî mezin li wê derê çêke. Nêzîkî 1200 kesên ku tenê ji heywan xweyîkirinê dabara xwe dikin hene. Nêzîkî 1500 kesên ku ji mêşvaniyê dîsa dabara xwe dikin hene. Kesên ku heywanên biçûk yanî qazên cuda cuda xwedî dikin hene. Yanî hasilî dabara memleketê me yanî ji ber ku fabrîka tune an karekî tune tune gelekî tesîra wî ser dibe. Belê yanî wê zirareke mezin bikîje geliyê goyan wê demê Şirnex Gelo nikare ji xwe re çavkaniyeke din ya avê peyda bike? Çima ava mijînê bibine Şirnex? Tu devereke din nîne ku wê pêwîstiyê dabîn bikin? Belê. Esas ev problem 2006 heta 2008 jî yanî gelê herêmê gelek nerazîbûn ser vê meselê da pêş û paşê xwepêşandan çêbûn, dewa doz hatine vekirin belê ser neket. Alternatîf elbet hene, alternatîf derdora Şirnex jî hene. Û Çemê Hîzil cihekî dibêjinê Gelihêjîrgê. Gelihêjîrgê 20 kîlometre nêzîkî Şirnex e, belê ev cihê ku ez dibêjim 50 kîlometre nêzîkî yanî dûrî Şirnex e. Ew alternatîfa ku Çemê Hîzil bibine Şirnexê gelekî hêsantir e esasê xwe de yanî nêzîk e û ava wî jî tê tevexwarin. Li herêma Goyan du çavkaniyên ava vexwarinê hene. Yek ava Hîzil e, yek jî ava Mijîn e, her du ne yanî ji bilê Dêrayînê her du tenê hene. Loma yanî ev ava ku niha ji mijîn de tê derdorê Qilabanê û gundên wê jî ji bilê ava mijînê aveke kêrî vexwarinê bê yanî li gor analîzên avê kêrî vexwarinê bê nîne ji ber wê jî ava mijîn divê bête parastin. Daxwaza we çi ye û xelkê deverê bi taybetî di vê derbarê de çi dibêjin kekê Mucahîd? Yanî divê alternatîfek were dîtin ji ber hûn dikevine nava sînorê parêzgeha Şirnexê û mafê Şirnexê jî heye vê avê bi kar bîne. Mafê Şirnexê li gor hinek şert û mercan heger pêk bê mafê Şirnex heye bibe belê li gor Rênumaneyên daniştayê yanî li gor qanûnê divê ewil rapora parastina jîngehê bête çêkirin û pirs ji herêmê bête kirin. Yanî ewil de ji ber ku em şaredariyek in û şaredariya me jî meclîsa xwe biryar daye ku îtirazê ser vê biryarê ser vê îtirazê bête kirinê divê ewil de pirs ji milet bête kirin. Yanî şaredarî, muxtarî û gelê wê derê wê herêmê bête kirin ji ber ku 94ê ev gelê ku derketî Hema bêje deh hezarê wî niha li Bakur li Başûrê Kurdistanê dijîn û penaber in yanî tu nasnameya wan nîne. Yê ku li Amerîka jî Ewropa jî ji me re peyam şandine dibêjin em veger em dixwazin ev piştî ku ev pêvajo bi ser ket em dixwazin vegerine ser mal û milkê xwe. Ji ber wê jî divê yanî li ser vê meselê hûn piştgiriya me bikin û ev av heger biçe em hêdî rêya vegera li ser welatê me rêya vegera xeyalê xwe ku em bêne ser wê derê dîsa bijîn namîne. Daxwazek ji her cihê derve yani welat derve û nava Tirkiye de başûr ji eyne wisa daxwaz hene. Gelekî spas birêz Mucahîd Kara berpirsê beşa çand û xwezayê yê Komeleya Goyan tu mêvanê me bû zor spas.